Îro sedsal li ser rêkeftina Sykes-Picot re derbas dibe ku di sala 1916 an de di navbera Ferensa û Brîtanyayê de û bi agahdariya Rûsyayê hate îmzekirin ku Kurd zerermendê herî mezin ji wê rêkeftinê bûn ku mezintirîn netew û gelê bê dewlet li cîhanê Kurd in. Rêkeftina Sykes-Picot di dawiya Şerê Cîhanî yê Yekemîn li Londonê bi awayekî nehênî û bi armanca hevparkirina xaka dewleta Osmanî û radestkirina Ferensayê hin ji xaka Rojhilata Navîn ji bo Brîtanyayê ku bo yekê Brîtanya ji Şerê Cîhanî yê Yekemîn binkeftî dernekeve hate îmzekirin. Lê xalên wê rêkeftinê di sala 1917 an de hate eşkerekirin ku ji 12 xalan pêk dihat. Rêkeftina Sykes-Picot piştî guftûgoyan di navbera diplomasê Ferensî François George Picot û yê Brîtanî Mark Sykes hate encamdan û bi rengekî belgeyên veguhestî di navbera her du wezaretên derve yên Ferensayê û Brîtanyayê û Rûsya Qeysarî bû. Bi wê rêkeftinê Ferensa her yek ji Sûriya û Lubnan û devera Mûsil li Iraqê ango devera ku nav lê tê kirin devera A xiste di bin kontrola xwe de û desthilata Brîtanyayê ji başûrê dewleta Şamê ta rojhilata wê bû ku Bexdad û Basra jî û hemû deverên di navbera Kendava Erebî û devera Ferensî li Sûriyê li xwe digirt ku navê wê deverê jî devera B bû. Kurdistan ji du perçeyan ku di peymana Qesra Şêrîn di navbera Osmaniya û Îraniyan de hatibû perçekirin, êdî bi rêkeftina Sykes-Picot Kurdistan di navbera çar dewletan de hate perçekirin. Lê di çileya paşîn de Serokê Kurdistanê Berêz Mesûd Barzanî ji rojnameya Guardian ya Brîtanî re gotibû ku bi nerîna wî Sykes-Picot ya ku ewqas bêbextî anî serê Kurdistanê êdî dîrok e. Her wiha got jî ku nexşeya nû bi xwînê tê dirûstkirin û biryara ku di vê salê de Serokê Kurdistanê Berêz Mesûd Barzanî referandomekê encam bide û dewleta Kurdî ya serbixwe rabighîne. Nalîn Hesen Ark.